بێدەنگی نویسکار نەتیجە ئاڵتون خوێندن ئەمین ئاقسو رابووم ku li teknolojiya berserê xwe binêrim. Dibe ku telefona min lêkeve. Dibe ku ez anîme bîra xwe. Çend saet derbas bûn ji duhû û vir de. Çend kesan hêviyên xwe ramûsandin. Tenê ez bêxwedî me. Tenê ez dema xwe bi hêviyê derbas dikim. Ka ne jin ne jî mêr ferq nedikir. Ka min digot ku ez ji yekê hez bikim, ez ê bi xwe bi jinîtiya xwe herim û jê re bêjim. Ez ji te hez dikim. Anha çima ez ê nagerim? Çima xwedî li hestên xwe dernakevim û mêrîtiyê ji wî re dihêlim. Lê nehatime wê demê ku hê baweriya min çê nebûye. Min ji anha ve di nîvêrê de dihêle. Carinan wekî me perîşan dibe li dûra min, carinan min dikezîn û kaş dibim li dûwî. Ev jî evî neqî. Digotin mirov ji yekê hez bike wê bextewariya wî jiya mirov girîngtir be. Heştê carî li min digere û nişka ve min di nava tenêtiyê de dihêle. Hişk dibim. Ciwanî namîne, jinîtî namîne û ne jî raman. Serê gavê dixwazim herim jê re bêjim ka te ji min hez dikir. Cara yekem ku ez teslîm bûm û dîsa ji nişka ve guherî. Li min negeriya. Hefteyekî hêwanda bû. Ez wekî dîna lêgeriyan bi teknolojiyê. Telefon bû dest û lingên min. Bi telefonê raketim û rabûm. Dibe ku qet ranekete bim jî. Şevên ku min bi melê re deqîqet dihêjmartin û ew di stiriya min guhdarî dikir hebûn. Dengê mele tenê ji min re digot: Dînê, êrî qebûl bike. Tu jê hez dikî. Raba ji xwe re nimêj bike û dea bike ku vegere. Anna mirin nedûre. Erd qelişî û pêda şû. Min neqafê hiştin ne jî kûlan. Min xwe xapand û got: Ez jê hez nakim. Tenê wî meraq dikim. Lê rûjekê telefona min û dilê min bi hev re lêketin. Min vekir û jê re got: Tu li ku yî? Min bêriya te kir. Tu li ku yî? Got: Hindik maye tu bêjî ji te hez jî dikim. Bêje. Min got: Erê, ji te hez dikim. Ew roj roja ku Îsa ji dê bibû. Roja ku Mihemed çûbû Medîneyê. Roja ku telefon îcad bibûn bû. Roja ku jinek xwe li ber devê mêrekî xwar dikir û gotinên wî bi azadiya xwe diguherand bû bê bazarî. Ew jî ji wê rojê û vir de riya xwe dizane. Bi min re dikeve şer. Ez xwe didim dest û jê re dibêjim: Ez ji te hez dikim, ez ji te hez dikim. Ez xwendûxim. Hezkirin ne şer me. Lê evîn olî ye. Ku baweriya te bi Xwedê tune be çêdibe wê demê. Ku tu şivan bî, tu dibî feylezof. Gotinên helbezvanan ji devê te derdikevin. Her kes dizane tu kesek ji rêzê yî. Lê tu nizanî. Tu dixwazî bifirî. û mîna anha dikevî xem û xeyalan. Geh dibêm ez ger jê re wekî tasek av bim. Rindim, jîrim, xwezayî me jê hez dikim. Geh jî of! Ez çi bikim? Pîr bûm ji derdan li benda hevdîtinan. Hinekî qelewim dibe ku. 3 sal jî jê mezintirim. Of! Çawa derbas bûn sal mîna teyarekî. Xwezî jiyan pir hêdî bimeşiya û dema hat hevdîtina me bisekiniya. Xwezî wî çawa ez dîtim dilê wî biketa min û tê de biman. Moral didim xwe. Ew saleke li dû min digere. û dibê ez bûmek kûçikan ji evînê. Wî ez hînî xwe kirim. Haya min ji dinê tune bû. Ez wekî gundiyek ku bê ezmanê gundê xwe ezmanek nedîtiye bû. Wî deriyê dilê min lê xist û ez hişyar kirim. Dilê min bi hevsarê gotinên wî ket dûwî. Çima ji bo ku tele ziqom neke ez dîn dibûm. Dibe ku tiştek hat serê wî. Wesayetek lê ket. Polîsan bir. Bomba teqiya li ber qereqûlê û ew jî derbas dibû. Li kesekî civiya bûn. Ya diz yan jî polîs û wî jî xwest xwe bike xwediyê bêxwediyan. Saet bû neh. Ka evîn. Ka digot tu wekî avê yî ji min re. Çima tîna be? Çi digot Chopin? Digot ku yên evîndar yek asabî be, yê din baqile. Yek çavbeloq be, yê din çavbiçûk e. û digot jiyan dest bi hev dike, dibe yek û yên evîndar tîne bahev. Ka jiyana min wekî kaya ber bê ye. Ji xwe îro jî
Ez ê bi bê de berdim deqîqan û bihêlim ku Xwedê biryar bide ji dêrava min. Bihêlim ku ew û ez em careke din bi hezar deqîqan hev nebînin û ez li benda rûniya telefonê bim. û dîsa lê nakeve. Xwedê, ev çi teknolojiyek ku her tişt telefon, televîzyon û her tişt bûye demançe ku min dikuje. Ez bûm hêsîrê wî û ew bi teknolojiyê min sewsî dike. Radibim, pantûrê xwe li xwe dikim. Yê ku min hinekî distînin. Dixwazim gava ku min bibîne, av ji devê wî biherike. Bilûzê xwe yê sor dikişînim ser xwe. Hinekî teng e. Dibêm qey dixwazim wî ji serî derxim. Wî bêhij bikim. Ji nîv saetê vir de sih caran li telefonê mêze dikim. Wekî ketibe nav ava tuwaletê jê deng nayê. Lêvên xwe dinêrim. Miçiqîne. Ramûsandinên me tînin bîra xwe. Wan jî sor dikim. Dûr diçim. Nêzik têm. Dixwazim bi çavên wî yên wekî taniyê li xwe binêrim. Dixwazim ji xwe hez bikim. Gotinên wî tên bîra min. Lê çavên min dinêre û dibêje. Esmera min, carê yekemîn ez li dû te bihiştan dinêrim. û ez di wan de xwe dibînim. Bihêle ku bila rojên min di hundirê van bihiştan de derbas bin. Sibehan bi wan rabim, êvaran bi wan rakevim. Xwedê zimanek xapînûk daye mêran. Lûma em nekirine pêxember. Em nikarin kesa bixapînin. Hemû çek û mertarên me jî ji me girtine ku tenê ew me ji serî derdixin û me jî yê me zef dikin. Xwe davêjim derve, bayekî hênik li pûrê min dixe. Di paceyên dikanan re xwe dibînim. Du keçikim, ya rind, bixwe bawer, evîndar, ya nerind, tirsonek û evîndar. Gêjim, keçek, gêj. Di roja 19 de saet di 8 sibê de televizyonê temaşe dikim. Behsa gullebarana çiyayên me yên bêxwedî dike. Gul tên bîra min. Hêsran dibarînim. Êdî ji baranan hez nakim. Ez jî çiyayekim. Tên kuştin 19 roj e. Telefon hê jî di destê min de ye. Deng jê dernayê. Zanim ez di welateke çawa de dijîm. Tirsê li her derê min çeper girtiye. Xofa şer li derdora min jî dizire. Ku di vî welatê ku ji çaran yek hatiye girtin de nehatiye qefaltin an jî kuştin. Ku bêsedem li min negeriyaye. Ez ê devlêvên wî kim, wî bi kêrek ku hûr kim û bavêjim asqiya Filîstînê. Wî bidim dest polîsan, an jî xwe nehêşînim. Saet bû 9:30. Li televizyonê temaşe dikim. Fîlmek dîrokî yê komîk dilîze. Bi derewan dikenim. Çavên min hê tije hêsrên kevin yên saetek berê ne. Bi bîranînan hêviya xwe zindî dihêlim. Televizyon propagandaya evînê dike. Dike ku min bikuje. Evîndarî dibe benişt tê cûtin. Êdî teknolojî, sîstem, kolan, qafe, mêr, feminîzm, jinên rind, mêrên baaqil hemû dijminên min in. Tenê carekê min dilê wî ji xwe hişt. Em tenê tikî tenê li ba hev rû nişt bûn. Destê xwe pêşiya da ser zikê min û dest bi lêgerîn û lêkolînên bedena min kir. Dest bi ramûsandinê êrîşekî xweş lê ya bêda wî kir. Min bi destên wî girt û min got: Hêmaye. Dikira bîna min biçikiya. Dilê min ji harbûna lêketinê bisekiniya. Min got bila em tiştên werê bi seremonî bikin. Em roja dest bi vêya bikin bila em şahiyê çêkin. Herkes bizanibe tu yê kêyî. Bi ramûsandinê ez sekinandim û îcar bi zûrê destê xwe jêr debir. Agîrek ji hundirê min dest pê kir. Destê wî bi jêr de çû. Li ser alavekê geriya. Min ji nişka xwe da alî. An na nedisekinî. Got min fêm kir ku tu ji min hez nakî. Wexta ku mirov ji kesekê hez bike, mirov bi xwe nikare. Lê tu di binê kontrola mejiyê xwe de yî. Tu ji min hez nakî. Niha çi derbas dibe? Tifinga min ya Nokia ku Japonan çekiriye û tenê min dikuje û 19 roje ji bo xêrê lê nakeve deng derdixe. Wekî ez dixwazim lê kes nabihîze. Dibe ku ez dibêjim elo, an jî tu li ku mayî, an jî te ez ji bîr kirim, an jî ez diqîrim bi bêdengiyekê. Nizanim min ev beriya axaftina wî kirin an bi dû axaftinê de. Nizanim min kirin an na. Lê wî got hevalekê ez vexwendî bajarekê kirim. Ez hatim betlanê. Çawayî ez bawerim min got hevalekî an hevalekê. Sekinî got hevalekê û wekî din bêdengî.